Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ez ayetekê bêjim ji Qur'ana pîroz û kafir pê bibeecin û bawermend jî pê kêfxweş bibin. Ji wan re bibê mizgînî û ji kafira re jî bibê tirs û hişyarî. Sûretê Araf ayeta pêncihî. Rabbê alemê dibê hevalên agir yanî kafir dibakine hevalên cennetê wana de eshabun narî eshabul cenne. Dibê ka ji wê ava xwe yan wî rizqê ku Allah Teala daye we hinekî bi ser me de rêkin, bi ser me de birjênin. Hevalên cennetê ji wan re dibê muheqeq Allah Teala ev rizq û ev av li ser kafira heram kiriye. Niha xwe ava cennetê, xweşiya cennetê, rizqê cennetê, taam û fêkiyê cennetê li ser kafira heram kiriye Allah Teala. Kîjan kafir ew ê ku dînê xwe kirine kêf û leyîstik û ev heyata û jiyana dinyayê wan xapandiye. Ha kafir ew in. Naxwe ey kafir no cihê we ceheneme ye. Cennet li we heram e. Belê, kafir ew in ku dînê xwe kirine kêf û lêştik û heyat û jiyana dinyayê wa xapandiye. Gotiye qey hema em ji bo vê jiyanê, ji bo vê dinyayê qey em çêbûne. Nabê wela em berpirsiyar in ku Allah Teala ji me re kîtab û pêxember şiyandiye, qanûn û nîzam şiyandiye, divê ku em li pey herin û di heyat û jiyana xwe de bikine hakim. Ha îro Îdî Allah Teala berdewamê de dibêjî, Ha îro em ê wa ji bîr bikin, em ê wa bihêlin di agir de, bi sebeb ku wa jî leqayhatina vê roja xwe ya qiyametê ji bîr kiriye, ji bîr kiribûn, hêvî nedikirin ku wê werin sax bibin û leqay vê rojê werin û bi sebeb ku ayetên me înkar dikirin. Naxwe cezayê înkarkirina ayetên Allah Teala, cezayê înkarkirina kîtab û şerîet û qanûn û nîzama Allah Teala, cezayê we ew e ku di agir de werine jibîrkirin, yanî werine hiştin û ebedulebed di wî agirî de bin. Êdî vegerin ji xwe re gelî kafira, tewbe bikin ji xwe re, îmanê bênin, ceza cezayekî giran e. Lê çawa hûn di dinyayê de însanekî ku Li hember qanûn û nîzama dewletekê rabê dewlet wî teror îlan dike, wî ceza dike, wî dikuje, wî dike heps û zîndana de û ji xweşî û nîmetê wê dewletê wa mehrûm dike. Allah Teala jî dibê li vê dinyayê erê ez ê bidime we lê roja qiyametê ez ê we di cehnemê de di agir de ez ê we ebedulebed ez ê we bihêlim. Cezayê we ev e. Tobe bikin ji xwe re ey kafirno tobe bikin.